Navê min Nuriye Ismet. Teqrîben ev e neh 12 sal e ez xeyatiyê dikim. Ewil car deyka min xeyatî dikir, diryar dikirin. Min li ber destê wê xwe elimand. Heza min lê hebî, min diviya ez xeyatiyê bikim. Ewil cîran perde, kiras, kurtek tînan me bo dirîn. Tiştek me teng kiriba, kurt kiriba, me çê dikir bo wana. Piştî hingê dewre ez çûm dewrê xeyatiyê. Hêdî hêdî min xwe elimand û nûke teqrîben eve heşt sal e ez bi xwe bi xwe dikana xwe de xeyatiyê dikim. Min bi xwe dikan vekir. Ewil tişt min mekîne nebî, mekînek pela tînk eve tireşê biçîk me hebî. Hêdî hêdî mekîna master û over min dikan vekir min got amil heger hebin harîkarî hevalên me hebin bên harî min bikin. Yek du heval hatin. Herekî bi xwe şinî li def min çûn. Ew jî çûn bi xwe dikan vekirin. Û nuke ez û Êk xeyat yê teyne li dikanê da diryara diken. Zelamê min jî xeyat e. Şev doşek û balîfka bilî şolê xwe. Doşek û balîfka tîne wana dirît. Ez jî harîkariya wî jî dikem. Doşek û balîfka jî em li gelêkî didirîn. Xeyatî baş e, bo her kesekê baş e. Jinik jinik lazim yanî jin biçek piştrast bit bi xwe de heta ke zîrek bitin heger xwe zîrek kir kes neşê çi rêka li ber bigiritin. Jiyana jinê li ser vê şolî gele baş e. Dikanê de diryarên me zêdetir kirasê kurdî ye, kurtek û fîstan, etek û serdeling, bedla em çêdikin. Mielim gelet tînin em bi wana çêdikin. Pantolonî çêdikin. Ev tiştê tosa em hemiya çêdikin. Şölê jin biketin yanî xwe bi xwe li ser pê xwe sekinitin baştir e. Mirov li ber destê êke dî bit. Meqsed ne ew e zalimê mirovî harîkariya mirovî neket. Bes lazim jiyan kurt e. Mirov hizrekê biket bêjit Xwedê neket zalimê min tiştek lê bêt ez ê vî biçîkê xwe çawa xwe dankem. Min sê zarokê teyn. Elhamdulillah ez nûke li ser xeyatiyê karê xwe dikem. Nexweşiyek hebitin ez ê şêm eyalê xwe bi xeyatiyê ve xwe dan bikem. Karê me bilî vê tiştî em karê destî jî dikin. Şolê morka, nexşandinê û tiştê sofî em vî şolê hemiyê dikin. Ez hes dikim her jinkeka hey kar biketin û nik me dibêjin sanat. Sanat bazingekê zêrî ye. Dest mirovî da bitin. Ev e jî seneteke min bo xwe girtî. Ev ê ez ê dirîm dijdaşe ye. Dijdaşe du mîtr û rub'ek di berî têra heye. Ev e bo yeke meselen X large lê şê diket ber xwe. Hiçkêt wî qewartina hiçkî hiçkê dirêj in. Ev e xwişkêt ezîz min dijdaşek çêkir û nikê li ber hêkelî ye. Peyama min ew e jinik bi xwe şûl bikin, kar bikin. Jiyan zehmet e, şûl çi cara ne zehmet e.